انجمنا خوجهی یا عفرینê ya Encumena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê derbarê salvegera Efrînê duh daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniya enekesê ya Efrînê wiha dest pê kiriye. Ey cemawerê xwe ragirê Kurd, bêguman wekû tê zanîn, heyva adarê cudahiyek û taybetmendiyeka wê di gel xelkê Kurdistanê heye û bê dirêjahiya dîroka kevin û nû ve, meha adarê dagirtiye ji bûyer û bûneyên netewî û niştîmanî yên kêfxweşî û nexweşî û azarkêş. û dê hemû rewşan de meha adarê bûye beşek ji saykolojiya me û hêvî û omîd û nûkirin dê ramanên me de diçîne. Her wiha dê daxuyaniya xwecehiya enekesê li Efrînê de hatiye. Ew dê herêma Çiyayê Efrînê de Çiyayê Kormênc de wek hemî xelkê Kurdistanê li hemî parçeyên Kurdistanê û dê welatê koçberiyê de jî hemî kar û çalakî û bûneyên netewî û niştîmanî vejîn û zindî dikin. Ew jî li gor şiyan û karînên wan. Lê rewş di van çend salên borî de zehmet bûye. Bi taybetî jî di gel destpêkirina milmilaniyê di Sûriyê de. Li ser Sûriyê û şînwarên wê yên nerênî, sîbera xwe avêtiye ser rewşa Efrînê û kar û çalakiyên wê jî. Rewşên ku Efrîn têde derbas bûye û niha jî têde derbas dibe ji destpêka 20 meha yekê sala 2018 dema ku operasyona Tirkî û grûpên çekdar lê ser Efrînê destpê kiriye. û berdewamiya wê rewşê nehametekî mirovî di dema niha de û bê de jî dide nîşandan. Ku hê jî binpêkirinên cuda cuda her wiha projeya guhertina demografî berdewam in û ji xwe rewşa ewlehî bê awayekî metirsîdar xerab e. Dê daxuyaniya xwecehiya Efrînê de hatiye. Metirsiyên ermanckirina mal û milkên welatiyan û dukanên wan yên bazirganî û dizî û talankirina wan di dema vejandina ahengên cejna Newrozê de hene. Her wiha rûdana teqîn û çandina mayînan li cihê vîsteval û aheng û kombûna xelkê metirsîne rewayî ne û divê li berçav wernekirin. Dê daxuyaniya Encumena Xwecehî ya Efrînê de wiha dirêjahî pê hatiye kirin. Em wek Encumena Xwecehî ya Efrînê ya Encumena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê dema ku em dizanin rewş û atmosfêr ji bo vejandina wanbûneyan bi taybetî jî cejna netewî ya Newrozê neguncawe, em wek xwecehiya enekesê li Efrînê hest bi berpirsiyaretiye dikin û rewşê li berçav digirin û em bang li endamên enekesê û partî û hevalbend û rêxistin û mêldar û tevahiya miletê Kurd yê xweragir dikin. Ku niha li serxaka Efrînê dijîn, ku hemî bûneyan vejînin, lê her yek bi awayekî taybet û bi taybetî jî cejna Newrozê û tenê agirê wê yê ku sembola rêzgarbûnê ye jê zordarî û tepseriyê vêxênin. û roja cejnê derkevin nav siruşta Efrînê û ew jî li gor rewşa destber û guncaw. Dêdawiya daxuyaniya xwecehiya enekesê li Efrînê de hatiye. Ew bihêvîne ku ew ji nehametê û zehmetiyê rêzgar bibin. û careka din rabin ser xwe û hêviya parastinê û ewlehiyê û aştiyê ji tevahiya miletê Kurd û welatiyên Sûrî re dixwazin û her sal cejna Newrozê li hemî miletê Kurdî pîroz dikin.